Silav qutabiyên xweştivî zanista polanehê vê carê li babetê koendamê mîzê. Demê têparbûna xwînê di nav leşê me de xwîn mada hildigirin ewên ku rêvîkên zirav wergirtî madên nav xwarinê de wê digirin pêdivî bû leşî hatine wergirtin dê bo hemî xanên leşî çin. Xane dê bikarînin da ku wizê berhemînin. Gel hindê de paşeroj jî dirist bin. Paşeroj dê dete xwînê. Careka dê xwînê paşeroj zivrînî teve. Gel xwînî teve. Yani wekî şemandafrekê dê kar ketin. Ku şemandafir demê bajêrî de kevît hindek madeyê divê hey. Wextê tê teve jî her wesif bo nav bajêrî wetif jî her barekê vê an hindek madeyê divê. Ca xwîna me wekî şemandafrekê kar diket. Derhavêjtin kiryara havêtina paşeroja ne bo dervey leşî. Ku lêre em koendamê mîzê de dê behs kîn. Curekê derhavêjtinê ye ku hindek made di nav xwînê de dê zêde bin leş dê xwe lê xelas ket havêjte ji derve. Kiryara derhavêjtinê êkil wa koendamê pûşer e ku pêst beşek e li koendamê pûşer bi areqerijêna dê hindek made xwe lê xelas ketin. Koendamê duê koendamê henasê ye ku rêka henasê hindek avê rêka helm dê xwe lê xelas ketin. Koendamê sê koendamê mîzê ye ku zorbeyî madên şil vê rêkê an vê koendamê têne derêxistin an ku derhavêjtin ew jî koendamê mîzê ye. Koendamê mîzê koma wan endaman e yên mîzê berhem dînin û kom dikin û derhavêjine ji derve. Yanî ku divêt xwîn bête pakijkirin. Biçine nav gulçîska. Gulçîsik dê paşarowa lê wergirin ku dê bîte mîz. Mîz dê berhemêt û dê îne kop ket û piştîngê dê xwe vê mîzê derhavêjte ji derve. Û piştîngê dê derhavêjine ji derve. Her du gulçîsk û kiryara palavtinê. Her gulçîskekê de xwînber hene ku xwînê leşî digehîne her gulçîskekê. Piştîngî liqên biçîk an ku demarên biçîktir li vê xwînbera diçin bo nav gulçîskê de. Ku nav hindek yekên pêkhatinê di nav gulçîskê de re diçin dibêjine nîfron. Nîfron palavgehên hûrbînî ne di nav gulçîskê de madeyên ziyandar ji xwînê derdixin. Ji giringtirîn ew madê nîfron ji xwînê derdixît madê bolîna ew ê nitrojîn tê de heye û ew pêk dihên demê xane protînan di kiryarên zîndeyî de bi kar dînîtin. Piştî ku xwîn di nav nîfrona de tê parbûyî, hemî madeyên ziyanbexiş an ku paşerû dê lê hêne wergirtin, nahêlin biçine nav xwînê de. Ew xwîna ku hatiye fîlterkirin an ku palavtin nav nîfronan de madeyên ziyanbexiş lê hatine wergirtin wekî xwê û şekira zêde û ew ava zêde dihêne diçine nav ew lûleyên xwînên şîn ew ê dibîne xwînhêner. Diçine nav xwînhêneran de û dê careke dî zivirne ve bo leşî ku xwîneka pakij e. Ew madeyên ku nîfrona ragirtîn we nekir biçine nav xwînê de ev e dê hêne xwarê di nav boriyekê de dibêjine boriya mîzê ku bîte mîz paşê di nav mîzdankê de kom bîtin. Nîfron me di resmê berîn gije behs kir. Nîfron yeka pêkhatina gulçîskê ye bi palavtina xwînê radibît û mîzê jê derdixît. Pakijkirina xwînê li madeyên ziyanbexş û paşerû aîdî nîfronan e di nav gulçîska de. Li hevsengiya ava leşî. Rojane em bi reka zûrê avê vedixwîn. Ev ava di nav leşê me de her rêkeke hebî divê di leş xwe lê xilas ketin da ku derpavêjte ji derve. Bi rêka areqkirinê bît yan jî bi rêka kiryara mîzkirinê bîtin dê leş xwe lê rizgar ket. Her wetif di nav leşî de divê hevsengiya avê hebît. Ne kêm bibît ne gelek zêde bibît. Ev hevsengiya bi hindek madeyên kîmyayî an ku nameyên kîmyayî têne rêkxistin. Ew jî dibêjine wan hormon. Xwehdan û têhnîbûn. Demê ku pila germiya leşê mirovî bilind bî, di nav leşê me de areqerijên hene, dê areqê derdene ser pêstî de ku pila germiya leşî rêk bêxîne ve, fênik bikene ve. Demê leşê me bireke zûr xwehê an ku areqê derda ser pêstî, di nav devî de me lîka rijênên hene. Lîka rijên dê rêjeyeka kêmtir jî lîkî derdine nav devî bo hindê ku nameyeka agahdarkirinê an ku zeng agahdarkirinê bide te ku ava di nav leşê de da kêm gû da tu avê vexwî. Da ku hevsengî avê di nav leşê de bimînik cêgîr. Hormonê dijî mîstinê an ku antîdiuretik hormon ku. Rêja mîz çêkirinê kêm kin. Ev hormone gulçîska han dide di bargirtina avê ji nîfronan. Demê lûleyên xwînê nav çina nav gulçîskê de ava gel de. Dê ev hormone wel nîfronîke careka dî avê bi zivrîn tev nav lûleyên xwînê. Careka dî av zivrî tev nav lûleyên xwînê da ku nebîte mîz. Av bû nav xwînê careka dî bi zivrî teve. Bi wê hindê nîfron jî dê vê avê gehîne nav xwînê de û wisa dê berhemînana mîzê di gulçînskan de kêm bît. Handerên mîzkirinê. Di va vexwarinê me lê re danayê ku qehwe an ça an hindek vexwarinên dî madeyekê dî de dibêjinê kafaîn. Kafaîn handereke bo mîzkirinê ku rêja mîzkirinê zêdetir lê bêtin. Handerên mîzkirinê wel gulçîskan dikin birrên mezintir ji mîzê berhem bînin. Ev e jî astê avê di xwînê de dê kêm kin. Demê tu vexwarinekê ku av û kafaîn tê de bin vedixwîn, kafaîn dibîte egerê zêdebûna berzekirina avê. Têkçûnên kuendamên mîzê ku kuendamên mîzê şilên leşî rêk dixît û paşeroan ji xwînê derdêxît û her arîşek di rêkxistina avê de dê metirsiyê ser leşî peyda ket. Îca ew têkçûnên ku kuendamên mîzê ev têkçûn e, bo nimûne tûşbûna baktîrî. Ew ê di wêneyê de hûn dibînin ve bakteriyeke yê tûşî gulçîskê bûyî. Zorbeyê cara dibît bakteriya biçine di nav mîzdankê de û her du boriyên mîzê de bi rêka mîzerwê û dibine egerê nexweşî. Îca li xerê xerabtir ew e ku ev bakteriya bigihine ser gulçîskê. Çunkî ew dê karê nîfrona karê gulçîskê û paşkirina xwînê têk din. Nexweşiyên dî ew e berkên gulçîskê. Hindek cara xwê û paşeroyên di nav gulçîskê de kom din berkên gulçîskê pêk deyînin. Ev berke rêgirin dibina rêgir bo têparbûna mîzê bo nav boriya mîzê û mîzdankê de îca dê azarek yan ku êşekê tê de çêketin û karê gulçîskî texîr diket û radiwestînîtin. Zorbey cara Eger ev bere gelekî mezin nebîtin, heb xwe di nav boriya mîzî de bi rêka mîzkirinê dê ji der leşî çite ji derve. Lê hindek cara tu ev bere eger yê mezin bît dê pêtivî dixtorî û neştergeriyê bî da ku lê xilas bibî. Nexweşiyên gulçîskê, ev wên hêng bînîn ev e têkçûneke yê çêbû ser gulçîskê yan jî ev wan wêna neda. Her ziyanek di nîfronan de dibît karê sirûstiyên gulçîskê birawestînît û dibît bibîte egerê nexweşiyeke gulçîskê. Kurtiya babetî ku endamê mîzê paşerwal şil bi şêwê mîz derdiavêjît. Palawtgehên hûrbînî di nav gulçîskê de dibêjinê nîfron. Pitiriya ava ji xwînê hatiye palawtin carekayî zivirî te di nav xwînê de. Mîz di nav boriya mêzê de çîte di nav mîzdankê de û bi rêka mîzerûyê derdikevî te ji derveyê leşî. Têkçûnên ku endamê mîzê, tûşbûna bakteriya, berkên gulçîskê û nexweşiyên gulçîskê bi xwe ve digirît.